Vîrusê Koronayê evro bûye mêvaneka bi metirsî di jiyana takên civakî de. Lewran pêgîrî bi rênman dê giyanê xwe ji wî vîrusî parêzî. Ev e ew şîretin yên rojane dihêne belavkirin ji bal layenên saxlemiyê ve. Ji ber hindê jî berdewam bizav dihêne kirin li parêzgeha Duhokê. Hemû pêdiviyên xweparêziyê û saxlemiyê bo nexweşan bihêne dabînkirin. Di nava her nexweşxaneyeka mîrî û ya taybet de oksîcîn heye ji ber ku helgirên vîrusê koronayê pêdiviyeka zor pê heye. Ev nexweşxaneyên me taybetmend bi çareseriya nexweşiyên koronayê bûn. Nimûne ew nexweşxana ber nûkeya Sotnê, dîsan nexweşxana Lalav. Me biryar daye ku kargehên taybet bi wan di mawê heftiya bihê de bihêne danan da ku kêşe peyda nebin. Dîsan nexweşxana Hêvî dema hatiye danan nexweşxaneyeka biçîk bûye. Ji ber ku gelek pişk hatine zêdekirin li wê nexweşxanê û çavdêriya zaroka, çavdêriya çer, nêştergerî hemî hatine zêdekirin. Ji ber hindê me biryar daye ku kargeheka dîtir jî li ser ew kargeha nû ke hêlwêrê bihête danan. Her wisa ji ber karketina yan kargeha oksîjînî li Zaxo êdî ew kargeh dihête saxbîkirin û berhemê dihête zêdekirin. Li Duhokê kargeheka taybet heye bi berhemînana oksîjînî. Me qesta wê kompaniyê kir û bizanîn kêşeya oksîjînî heye yan ne. Belê ewan bi rijdî got hîç kêşeyeka oksîjînî nîne. Belku meşiyan hene bo parêzgehên dî jî bihinêrîn. Li Duhokê me çi kêşet oksîjînê nînin, her misteshfeka mihtacb bîtê em ê oksîjînê deynê û çi mişkilê înşallah me nînin. Xwedê ya me yanî sabit nîne ya me yanî dîvşolî ye. Yanî teqrîben ez bibim meteke 24 saeta şol ket îhtîmala heta 1000 bitla jî em şên dagirîn. Belê. Misteşfe. Misteşfe wekî dî ji bilî heda dova ew diyat sînaê bes exlebe misteşfe ne piştî vî ev wez'e welê hatiye. Ev wez'ê koronayê bi ser me de hatî nokî exlebe misteşfe ne. Li parêzgeha Hewlêrê kêşeya oksîjînî rûy dabû. Lê di nûke de li parêzgeha Duhokê hemî bizav hatine kirin ku ev kêşe henê ser hilnedet. Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê li Duhokê jî ew çende diyar kir ku ewan kargeh zêde kirîne ji bo hindê ku ev kêşa oksîjînî ser hilnedetin û ew kesê pêdivî evî madeyê oksîjînî dibin jiyana xwe pê asayî derbas bikin. Ji Duhokê bo Badînan, Hatî Samî.